Merheba temaşevanên ezîz, em ji bo bernameyeke nû li pêşberî we ne. Ev bername bi navê Pirs û Bersiv e. Di bin sîwana Pirtûka Kurdî de em ê ji vir şûnda bernameyên bi vî rengî gelek kêşin. Di vî bernameyê de mebesta me hinek nasandina edebiyata Kurdî û hinek jî derbarê Kurdan hin pirsan em ji hin mêvanên xwe yên ezîz bikin. Mêvanê me yekem birêz Şener Ozmen e. Kek Şener tu xêr hatî bernameya me yekem. Xêrindar bî. Di vî bernameyê de ez ji te gelek pirsan bipirsim. Herî kêm 10 pirs ez ji te bipirsim û di vî bernameyê de ez dixwazim her pirsê herî zêde tu deqeyekî de bibersivînî. Bi vî rengê ye. Şener Ozmen kî ye? Tu bikaribî di nav deqeyekî de hinek behsa xwe bikî em ê kêfxweş bin. Şener Ozmen nivîskarekî û hunermendekî kurd e. Belê mamoste. Pekî her kes bêhtir te wek romannûs nas dike yani derve yani kurd di qada edebiyata kurd de bêhtir tu wisa tê naskirin. Her çiqas tu bi huner re jî eleqedar bî, kuncikên kuncik nivîsîn te jî hebe, nivî pirtûkên te yên derbarê hunerê de jî hebin. Ez vî merak dikim tu bêhtir tu xwe tu kîjan aliyê ve nêzîktir dibînî? Çima? Bi min du kadên me hene, du warên me hene, du cîhanên me hene. Yek ji wan wêje ye, edebiyat e, a din jî ji xwe huner e. Hunera hevçerx e, hevdem e, nûjen e. Lê min tu carî ferqek nekir navbera wan. Yanî ji bo ku ez xwe bi du pênaseyan em bêjin derdixînim pêş. Her du jî bi min em bêjin. Di civatê de bêhtir çawa tê naskirin bi ya te? Ev bi çi girêdayî ye? Ji ber ku huner leza hunerê ne wek leza edebiyatê ye. Û bi ser de jî, bi ser halan de jî tu qala edebiyata kurdî bikî nabe wek hunera navnetewî em bibêjin. Lê dîmen ne wisan in, nîgaşên hunerî ne wisan in. Zû bi zû tevlî xwîna mirov dibin û dibin em bêjin amûreke navnetewî. Loma erê bêhtir wek aliyê min ê hunermendî derdikeve pêş. Lê ê ku dizanin wekî ez nivîskariyê dikim û romanan dinivîsînim ew jî hene lê hejmara wan kêm e ez bibêjim yanî. Belê. Mamoste pirsa me ya duyem ez hinek li ser derbarê edebiyata kurdî çend pirs ji te bikim. Ez dixwazim yanî fîkra te gelo di van mijaran de çi ye? Ji xeynî fikrê yanî îhtîmala kesên ku temaşe bikin belkî ji em bêjin vê pêşniyaza te belkî sûd wergire. Di nav romannûsê me de tu herî zêde kîjan romannûsê me diecibînî û çima? Ez karim bêyî ku li ser bifikirim vê bersiva vê pirsê bêdim. Yek ji wan Bextiyar Elî ye, a duduyan jî Cewanmerd Kulek e. Bo min. Herî zêde ew her du. Erê. Ev ji bo min in. Di her dukan yekê tercîh bikî? Na, tercîh nakim. Nikarî tercîh bikî. Çimkî kadên wan cuda ne. Çima? Vegotinên wan cuda ne. Zimanên ku ava kirine di romanên xwe de, vegotina ku di zima di wê romanê de, di wê edebiyatê de ava kirine bi min gelekî seyr tê. Û ev tiştekê em bêjin ku dêhn û bala mirova jî dikişîne. Dêhn û bala min dikişîne. Loma jî min navê van her duya da. Pekî di romanên kurdî de herî zêde heta niha te kîjan romanê ecibandiye û çima ji xeynî yên te yanî yên derveyî te? Zarokên Berçê. Herî zêde te ew eciband. Belê. Çima yanî? Zehmet e. Ji ber zehmetbûna wê? Avakirina wê. Ji ber avahîsaziya wê. Bi min Di nav romanên kurdî de avahîsaziyeke ku bi wî awayî heya niha ku nehatiye ceribandin, Ciwanmerd Kulek şiyaye vê yekê pêk bîne. Di dema romanek tu dixwînî, tu pêşî çi dinêrî? Yanê bi ya te di wî romanê de çi pêşî bo te muhîm e ku ew roman romaneke bibe baştirîn an jî baş? Devoka wê romanê. Ji ber ku devok hege devokeke herêmî bêhtir bi herêmî be yan jî li cihekê ku teng de tê axaftin ji serî de erê ez dixwînim lê ne bi eşqekî mezin dixwînim. Ji bo ku têbigihim bê merama mebesta nivîskêr di vir de çi ye. Ji serî serî de tişta ku ba dêhn û bala min dikişîne devok e. Belê. Pekî bi ya te edebiyata kurdî li gor cîhanê di çi astê de? Hê zarok e, hê çepelîkan dike, kîjan astê de? Bi min berawirdkirina edebiyata kurdî. Çawa û çawa diçe? Romana kurdî ji bo edebiyatên din pirsgirêkek jî derdixîne holê. Ew çi ye? Hûn zimanê ku bi hinde salan hatiye qedexekirin, bi çandeke ku hinde salan hatiye qedexekirin, ji xeynê wê hatiye pêpeskirin. Hûn bi wî zimanî radibin datînin pêşberî zimanên din û edebiyatên din. Ev tiştekî xetere ye û ev wek tiştekî em bijîn lûks e jî bo me. Nexêr em ne hewcî wan in. Ev ziman bi vî awayî têra her tiştî dike. Têra romanên gelekî baş jî dike. Ên cîhanî jî dike. Tenê em bêjin bextê me reş e. Mesele ew e. Yan jî bi gotineke din xwediyê me tune. Xwediyê me tune, belê rast e, xwediyê me tune rast e. Destpêka te ya nivîsîna kurdî kengê bû, çawa dest pê kir? Ev vegerînek bû an ji xwe destpêka te bi kurdî bû? Nexwe ne vegerînek bû, ya rast biryarek bû. Biryarek em bêjin têkûz bû bo min ku ez bi zimanê dayikê binivîsînim êdî, êdî bi zimanê dayikê binivîsînim. Donzdeh, çardeh pirtûkên te derketine çi kurdî û çi tirkî gelekî wan kurdî ne tabî. Sê heb jî hatiye wergerandin. Sê pirtûkên te di Everestê derketiye. Di nav van pirtûkan de te dî wek nivîskar pirtûkan wek zarokê xwe dibîne. Her çiqas meriv navbeyna zarokê xwe de firqan neke jî ji bo te herî ezîz kîjan e? Yanî kîjan tu bêhtir hez dikî û çima? Pêşbaziyê çîrokên neqediyayî û xeyb. Xeyb. Belê. Ev her du kitêb, ev her du roman û û herî dawî tu jî zanî dişopînî min bi kelehê dest bi çîroknûsiyê kir. Dawiya dawî min. Tu hîdî hîdî vedigerî çîroknûsî. Û Cemîle Nîgarkeş û heft qambohestên dewletê derket. Ew jî di pandemiyê de derket. Yanî ez ji vê jî hez dikim. Yanî di ji ber nûbûnê tu ji vî hez dikî yan hêj nû ye, kelecena wê zêdetir e? Nexêr, ji ber ku sihêtiyên cerebeyên tiştekî din da min. Ew jî ev e, tu zanî wek nifş zimanê me tê rexnekirin jî. Gelek ji wan van deqan, van bendan, van nivîsan, van romanan, van çîrokan di asta xwendinê de hinekî zehmet dibînin, çetîn dibînin. Lê bi min bi taybetî jî xasma jî di vê vê kitêbê de, di van çîrokan de ziman bi xwe hinekî em bêjin ji giraniyên xwe bû û hinekî sivik bû, siviktir bû. Loma jî kêfxweşiyek da min. Wekî din ji xwe wekî dibêjin û gelek gala gava qala van romanan dikin, van berheman dikin dibên Şener Özmen postmodern e. Ez ê tiştek tenê hişyariyekê bidim we, ji bo Xwedê peyva postmodern êdî bi kar neyne. Çi bi kar Çunke ew qediya, çû. Qediya. Ew li dinyayê qediya. Li ser rûyê dinyayê nema êdî. Tiştek bila têgeheke din bibînin lê ne ev e. Ev têgeh ji bo ku dem bi dem dibin mode, em jî xwe bi wan digirin û her tiştê ku derveyî rêzê ye gava em dinirxînin em peyva postmodern pê ve dikin. Ji kerema xwe xwînerên min ên delal dê ji van tişta berdin. Postmodernîzm falan tune ye êdî. Tune ye, Bi belê. tişteke din nêzîkî van berhema bibin yanî. Belê kek Şener ez niha hinek jî li ser dixwazim helbestan yek tu du pirs te pirs çunki kesên ku temaşe bikin ji vî bernameyê mebesta me jî yek ev e belê Şener Özmen kî ye û fikra wî çi ye derbarê edebiyata kurdî yeka din jî îhtîmala kesên ku temaşe bikin ji te em bêjin sûd werbigirin ji tecrûbeyên te ji xwendina te ya kurdî bi ya te helbestvanê herî baş helbestên kî nin? Klasîk klasîk cihê bêje ya modern cihê bêje. Ez ê qala klasîkan nekim. Ji ber ku ew her baş in. Belê. Ji ber ku baş in klasîk in. Yanî jî me wek klasîk wan bi nav kiriye. Vê dawiyê rêze helbestin ji Weşanxana Awestayê derçû û tev jî jin bûn. Hinek ji wan mêr bûn lê ez qala ên jina bikim. Erê berê de jî hebûn û ev bûbûn em bêjin rêzeyek jî ji bo xwînerên kurdî em bêjin ê ku ji helbestê hez dikin. Hêro Kurd e û Fatima Ferhadî, Nûroj Munzûr vana bêhtir jî em bêjin ev her sê helbestkarên jin ji ber ku her du wergêr in Birêz Osman Mehmed wan ji Soranî wergerandiye bo Kurmancî. Lê dîsa jî ti helbestsaziya wan, poetîkaya wan dizanî bê çi dikin û dixwazin çi bikin bi riya helbestê. Yanî em bêjin axeke ku wekî ku gelekî dûrî me ye tê bo me. Lê ev kurd in, jinên kurd in û li ser jiyana xwe dinivîsînin, li ser şêwejiyana mêran dinivîsînin. Li ser desthilatiyeka em bêjin ji hêla mêran hatiye avakirin. Çimkî xwe dîtin nedîtin li cîhaneke ku mêr afirandine de dîtin. Risteyên wan û ev em bêjin cesareta wan bêhn û bala min dikişîne. Loma min navê van her sêka da. Ne ku ên din ê ji wan xirabtir in. Na, tiştê ku derdikeve pêş ev in. Belê kek Şener, ma pir me behsa helbestan kir. Pirsekî dixwazim a niha ji derveyî pirsên xwe ji te bipirsim. Niha di dinyayê de jî û li kurda di nav kurdî de jî her diçe helbestên helbest bêhtir tê nivîsîn an jî bêhtir tê çapkirin lê kêmtir tê xwendin an jî tê firotin. Em di vî di qada firotanê de dibînin weke pirtûka kurdî. Biya te sebeba vê çi ye yanî? Bi min ji xwe. An jî tu wiha difikirî yan na? Sedemekê yan jî çend sedemên wê hene. Lê ez tişta ku ez zanim ne sedemek e ji xwe ev. Lê mesela gava em qala vê neyîniyê dikin, em vedigerin salên em bêjin berhemdar ên gumreh ên helbestê. Mesela em bibêjin beriya bi 30 sala helbest baş dihat firotin. Yan jî di serdema Victoria de yan jî a Shakespeare ê din de em bêjin di salên em bêjin şerê cîhanê duwêmîn û piştî wê helbest li cîhanê baş belav dibû û çima tu zanî? Çunkî helbestkarên baş hebûn. Loma. Yani tu dibêjî ji ber helbestkarên baş û çax bêtir dihat firotin. Ez vê dibêjim. Pekî ev heye pirseke din dibêjin mesela ji ber nepêşketina helbestên kurdî an jî yên ji bo tirkî jî ji bo kurdî dibêjin cigerxwîn yani ji ber ku cigerxwîn hîcî bûye kesekî navdar Milet ji xeynî wê kitêbên din naxwîne, nakire, ji ber wê helbestvanên ji wê gelek gelek çêtir jî henin lê dernakevin pêş, nayê xwendin, haya miletê ji vî tune. Yanî tu jî wiha difikirî yan na? Yanî cigerxwîn edebiyata kurdî kuşt yan na? Bar bû pêrar bû çimkî yekî wisa gotibû ez şaş ne min Kawa Nemir gotibû cigerxwîn edebiyata helbesta kurdî kuşt ji ber cigerxwîn tu kes hîcî helbestên kurdî naxwîne tenê ya cigerxwîn konsantre bûne û yên din nakolin, naxwînin. Biya te jî wisa yan na? Ev e kêş û vekêşên Kawayî ne, ez zanim. Kawa erê analojiyek wisa kir, yanî Cegerxwîn û hin helbestkarên gewre ên kurdan dan ber ba hev. Yek ji wan jî Fêrikê Ûsif bû, ji xwe tu zanî. Lê ka tesewurekê bike ji bo Xwedê. Helbestkarek bifikire ku nav gel de digere. Niha di van şertan de û li Kurdistaneke wiha de. Yanî diçe gunda û em bêjin mewlîda dide û carna jî helbestên xwe dixwîne û û canê canê bi xelkê re. Niha bifikir ku tiştekî wisa tune ye. Tune ye ne ji tenê ji ber pandemiyê, ji ber pandemiya ku dewlet jî daye û ji ber bandorên wê, kartêkiyên wê. Çimkî Cihê axaftinê nemaye, cihê helbestxwendinê nemaye. Kadên helbestxwendinê rûxiyan, tevçûn. Na ez bi xwe yanî helbet jî Kawa jî gelek baş dizane ku ew jî ji kelepora Kurda ye, Cigarxwîn navekî mezin e. Belê. Lê ez dibêm di vir de ew bi xwe baştir bi lêv dike vê meseleyê û dibêje jî. Ez bi xwe nadim ba hev, nabêjim ev ji ê din ê din. Çunke her kes, her helbestkar gerek li li dema xwe, li dema xwe de bê nirxandin. Cegrexwîn rola xwe leyst û baş jî leyst. Yanî ev ne cihê nîqaşê ye. Tu qala ên îro bike. Gelo ew vê yekê dikin yan nakin. Ema tenê mesele nûsîn e û em bêjin derêxistina risteyan e. Risteyên xweş in ku li guhê mirovan xweş bên. Mesele ne ev e. Mesele dîze mentalîteyek e ez dibêm. Tu wek kava nafikirî? Naxêr nafikirim. Belê. Pirsa me ya dawî. Ez dema kesekî nas dikim, kesekî re sohbet dikim, ez vî pirsit ji hemûyan dipirsim yanî meraq dikim yanî. Xeyala Şener Özmen a herî mezin çi ye? Yani di nav edebiyatê dibe derveyê edebiyatê hiç ferq nake. Yani xeyala te ya herî mezin çi ye? Ez bibêjim Pakistaneke serbixwe. Pakistaneke serbixwe. Belê. Belê. Me fêm kir mamoste. Gelek spas. Gotinekî te ya dawî hebe em wî bigirin. Heke ji bo temaşevanên me gotinekî te an jî ji bo bernameya me, ji bo giştî, ji bo me hemû kurdan ferq nake. Gotinekî hebe em bigirin. Mala wayî li we dikim, li malbata Pirtûka Kurdî jî dikim ku vê dervetê didin me di vê pandemiyê de we ji malê girtim û ez anîm vir. Spaziya we dikim. Cihê kêfxweşiyê ye û û hêviyê dikim ku dom bike tenê ev e. Belê gelek spas. Gelê temaşevanên hêja ev jî pirtûka mamoste a dawî ye Cemîlê Nîkargêj û heft qambihostên dewletê çîrok in ji çend çîrokan pêk dihat mamoste? Heşt neh nizanim. Heft heft çîrok in. Nû derketiye ji Avestayê. Hûn jî bi dest bixin û bixwînin. Gelê temaşevanên ezîz em hatin dawiya bernameyê xwe. Mêvanê me yê vî heftê û mêvanê me yê yekem Şener Özmen bû. Me pê re gelek sohbeta xweş kir. Hîvîdar im we jî jê sûd wergirtiye. Gelek tiştên xweş ji me re got. Bi bernameyeke din înşallah em ê dîsa pêşberê we bin. Bimînin di xêr û xweşî de.